Heyayên Moğolan û serkeftina PKK. Yek ji çîrokên herî xweş ên li ser serkeftinên sexte û direw ji aliyê Slav û Zîzek ve hatiye vegotin. Li Rusyayê di sed sala pazdan de ku ji aliyê Moğolan ve hatiye dagirkirin, cotkarek û jina xwe li ser riyekê toz ber bi bajarekê ve dimeşin. Şervanekî Moğolî li ser hespê xwe li kêlekan wan rawisa û ji cotkar re dibêje: Ez dixwazim vê gavê tecawîzê jina te bikim û dûra wiha li axaftina xwe zêde dike. Lê ji ber ku erd pir toz e divê hûnhêlikê min bigirin, dema ku ez tecawîzê jina te dikim da ku ew pîs nebin. Piştî ku Moğolî tecawîzê li jinekê kir, ji wir dûr ket. Cotkar dest bi kenî û teqeteqê kir. Jina wî matmayî maw û lê pirsî: Gava din ez li ber çavê te hatim tecawîzkirin û di çawa dikarî bikenî wişa bibî. Mêrê wê bersiv dide û dibêje: Ez serkeftim. Hêlikên Moğolî di nava tozê de mabûn. Êrînên serkeftinê yên PKK jî serketina mêrê wê ji nêtîne bîra me. Di sala derbasbûyî de gelek caran nûçeyên ku di medyaya PKK de derdiketin ev bûn. Hevserokatiya Konseya Revebera Keçekê ji ber destkeftînên wan navenda parastina gel Hesemê pîroz kir. Fermandariya Hesemê jî hêzên metîna pîrozkirin û her wiha. Yanî saziya dibin serokatiya Cemîl Bayê Qubesê Hozal da hêzên leşkerî yên PKK bi pêşengiya Murat Karayılan pîroz kirin. Çima pîroz kirin? Ji ber ku di du rojên dawiyên yê meha mijdarê de li metîna û zapê derpên mezin li dijmin xist. Çapemeniya PKK yekdeng digot dijmin binkeft, gerîla bi ser keft. Dema em li wan nûçeyan dinêrin keyfxweşiya cotkarê Rûsê bîra me ku li ber çavê wî tecawîzê hevjîna wî hatiye kirin û keyfa wî ji tozbûna heyayê Moğolî hat. Gelo serkeftina kulmek apojiyan û holîganên wan dîtî û me nedîtî çi ye? PKK di şerê Bakur da winda kir. Lê tu cihekî Bakurê Kurdistanê deh gerîlayên PKK nemane. Ger çar leşkerên dewleta Tirk destê xwan bihejînin, dikarin ji Şirnexê biçin Cûdî, ji wir biçin Bestayê û ji wir jî biçin Gabarê. Ji ber ku li wir tîme gerîla tune. Gelo PKK dikare pêşî li dewleta Tirk bigire ku ew nekevin herêmên Gabar, Cûdî, Andok û Munzurê. Na, gelo Murat Karayılan dikare biçe wan çiyayên ku berê li wir bi sedan gerîlayan re ji vîn çêdikir û govend darxist û yanî dikare biçe Besta, Gabar û Heftanînê. Na, PKK ji sala 1986 ve li ser sînorê Başûrê Bakurê Kurdistanê ji Heftanîn heta çiyayê Şekûv û Xakurkê bi cih bibû. Gelo PKK hêj jî dikare biçe wan çiya û newalan. Na, gelo PKK karî Heftanîn Zagro zinarê kêste, mamreş û zap û avaşîn biparêze. Na, gelo ma PKK karî nehêle dijmin bikeve axa berwarî bala, rêkan, nêrwe, nehêl, herêma Misûriya Jorî û deverên Sindiyan. Nexêr, em dikarin di carekê de bi sadan pirsan bikin û bibînin ku PKK tiştek bi dest nexistiye. Lê li gel wan rastiya jî bi salan PKK bi kadro rêxistin û medyaya xwe ve bênaber dibêje em bi ser ketine. Ev 40 sal bûn PKK li dola zapê govend girêdan, akademiya ava kirin, komera zapê elan kirin, hikûmeta botan behdînan damezirandin, meclis avakirin û her wiha. Lê niha geliye zapê û çiyayên derdorê wê radestî dijmin kirine û wê ew erdnîgarî wenda kiriye. Devleta Tirk bi sedan leşker û wesayetên leşkerî ji İstanbul û Bol û Qeyseriyê li ser Bakurê Kurdistanê Çelê, Şemzînan, Qilaban re derbasî Başûrê Kurdistanê dike. Ew deverên PKK wekî herêmên parastina medya îlan kirî ji bo dijmin bûye cihê Seyran û Talanê. Ji Bakur bi sedî kilometre anîne nava axa Başûrê Kurdistanê. Ew rêk hemû jî di wan deverên ku PKK 40 salan desthelata xwe tê de îlan kirî re derbas dibin. Li lûtkeyên ku PKK wekî sembola desthilata xwe destnîşan dikir, îro ala dagirkeran hatiye da çıkandin. Cihê biryara pêngava pazayê tebaqa 1984 hatî girtin, an ku gundê bêmiyanîş ya devera Nêrîwehiyan biryargeha Duran Xalqan ya 1995 li gundê Sêrî Tepê Cûdî biryargeha Murat Karayılan ya 1996 ya gundê Zêliyê nav Nehêliyan komera Zapê ya li gundê Dêrginî biryargeha Bahoz Erdar ya li Gelîkurtkê û Kavilka fermangeha hêzên Teybet ya li gundê Sênya. Cihê lojîstik, perwerde û saziyên PKK gundê Çemçû û her wiha hemî îro di destê dewleta dagirkera Tirk de ne. Dijmin rêkên xwe di nîveka biryargeha Murat Karayılan re derbasî kurê jarî kir.
Veja PKK behsa çi serkeftin dike? Lê rast e PKK wesiyeta serokê xwe Abdullah Öcalan pêktîne. Wî digot ger hûn mecalê xizmetkirinê bidin min hûnê bibînin ku ez ê li her çarkînarê Kurdistanê ala Tirkiyeyê biçeqelînim. Îro PKK jî bi vê wesiyetê radibe û deverên çiyayî yên Başûrê Kurdistanê radestî dagirkeriya Tirk dike. Dibe ku ciwanên 15-20 salî ji wan serkeftinên we yên direw sexte bawer bikin. Lê ew çil salên dîroka PKK li pişt xwe heştî dagirkeriya Tirk Kurd kir, oto-asîmilasyon zêde kir, sembol û pîroziyên gelê Kurd bêwate kir, Tirkbûn wekî pêwîstiya demokratîbûnê li ser gel fars kir û civaka Kurda li Bakur kiriye civaka nekrofîl yanî mirîhez û her wiha. Belê rast e PKK tenê bi van kiryarên nebaş serkeftiye. Vêja lê hêviye ye ku em jî ji derew û sextekariyên wan re çepkan xin. PKK tenê serkeftinek heye. Ew jî ev e ku Kurdistan ji bo hebûn û yekparçebûna dewletên kolonyalîst kiriye qurban. Bi Kurt û Kurmancî rewşa cotkarê Rûsîyê ku bi kemarbûna heyayê Moğolî şabûyî ji rewşa rêveberên PKK bi rûmettir e. Qet nebe tu hevkariyek veşartî bi tecavîzkariya nekiriye.